Merheba ji we re gelî guhdarê min hêja. Di bernama tenduristiyê de ez li hember we mam. Ez ê hindikî bibêjim ema ez ê rindik bibêjim. Hindik û rindik. Guhdar bin, ezber bikin, ji xwe re, ji mala xwe re, zarokê xwe re pêk bînin. Pêk bînin. Dibê mesela însan hene kurm bi wan re çêdibin. Bi taybetî bi zarokan re. Wextê kurm bi wan re çêdibin, zikê wan têşî, hin kî ji xwarinê naxwin, hinek gelekî dixwin û zarok gelekî pê aciz dibin, zeîf dibin. Ka dermanê vê çi ya? Ev carina mezina re jî çêdibî. Dermanê wê ev a. Sîrê bikuta sîrekê. Me got çi sîr hem xal e, hem ap e, hem bav e, hem bira ye. Sîr şahê mala ye, sîr şahê mitfexa ye. Sîrekê wilo qenc bikutin û bixwin. Havêne kurma di laşê we de namênî, di ûrê we de, di roviyê we de namênî. Ev yek. Ez ê yeke dî jî bêjim. Tiştekî gelkî balkêş e, rehet e. Ema her kes pê nizanî. Ev garsê Misrî wilo porîka wê heye, mûyê wê nav serê wê nava. Garsê Misrî. Ew geyakê bi serê wê ve, piskulê wê na, keziyê wê na jêkin û bikelênin. Piştî gowa kelan deh deqa bimênin û vexwin wê îdrara wa paqij kî û nêr hed desta va biçûk in, zilam bi pîrek bi hîç ferq nakî û û ne kîlwa jî pê din. Û ne kîlwa jî pê din. Tiştekî rehet e newlo. Yani îro Misrekê here bi deh wereqa Misrekê li bazarê bik ji bazarê bikera wî geyekê bi serê wê ve jêka jêka Du deqîqa bikelêna, bera du deqa bikelî, pişranê wilo paçikî bi ser daka, deh deqa jî ber dema xwe berdî û çend roja wilo ser hevdû vexwin, hemûnê kîlo pê din û hem jî wê îdrara we paqij kî û hem jî kê Wê wicûda we tevî rehet kî. Di heydê bi xêr û xweşî bimênin û berbenda Garsê Misirî û Sîrê bimênin. Herdê. Bê Sîr û bê Garsê Misirî nemênin. Bi xêr û xweşî bimênin. Bi aramî û bi aşîtî bimênin. Min gotiye ez ê hindikî bêjim bes bera rindik bî. Got zêde dûvdirêj bikim û hûn ê ji bîra kin. Hûn nizanin min çi gotiye. Ema hûn karin vêna wilo li defterkê yaz kin zanê. Li hûn karin li ser deriyê xwe jî yaz kin, li ser masa xwe jî yaz kin. A ji ber wilo Her roj vî wextî Xwedê nesîb bikî ez ê wilo di nesîhetê tenduristiyê ji we re bêjim. Heyde bi xatirê we.